Niha şirît berê min gotin. Perine hinek hene milet qismek jê vecineqîn û paşê jî qewlî kirin ku rast. Birê delal. Wehî tu xuliqandî wextê tu ji tinebînê bû heyî wehî tu ji tinebînê çêkirî rizqê te jî bi te re şand. Dibê royê qiyametê nizim çiqa 70,000 sal nizim çiqa de eleme we dibên. Wekî kor ku her kes ke li ser dirbê xwe re çeke lê çavê xwe kê li ezmên bin. Ewa çavê xwe kê li ezmên bin eyb û uzrek heye manê hevdu nebînin kî di kijan halî de ye. Êca naka. Hûn hûn xweşine xwestekê xwe ji wayî mera kî miraza jê dixwaze ji wî bixwazin ne ji xwîn. Hewa Ezze ve Cel Ğeniyul Hemîd e. Melîkî milûka ye. Padişî padişa ye. Mezinî mezina ye. Zengînî zengîna ye. Ji wî bixwazin. Xwedê Teala ewlad dan hin ente û hin dekir. Qey jî dan, law jî dan. Navê qîzê Hes lê kirin Hes. Navê lêw jî Emir kir. Di çar kuteba de tune ye û tune ye. Zembî ku çi ye çima qîzê û hez? Zembî ku qîzê î ne bi xwe bi xwe kirî qîz î we kiriye ye. Çi bi kirokê nexweş be kevaniyê te, miletî te, bûkê te, qîzê te bike. Ti rûyê xwe giran dikî û nizan ez vê şîvê hez nakim. Kane ser denkê wa kulfeto jî sicî xwe îhtiram dikin. Lê eqd zêwaj ne meselê rokê ne diheroyê ne ê salkê. Vera dibin ortaqê heyat. Jin em dibên jin. Navê xwe bi kurdî jîn ne. Jîn yanê heyat bi erebî. Jîn heyat bi erebî. Hûn çira we wê heyatê Îstifa didin. Şerê berxwe dibin bazarê. Kan pêşewirîn. Ferzen te bavik heye. Ê bavik. Tu bavik tu bî sebebê heyatê vê hevaş nebî. Lê tu bavik tu mesûlê vê jî îlel memat. Ne tu bavik mane dilê îstihkam kê. Tu bavik hiqûqî wê jî meydanê xî. Neke. Demek wena pê bî pêkonî kê bi kê konî çûbî we dikin nebî. Zincîrê û zabûrê Tewratê Quranê di derket heval. Di cû. Li cî lewê xwe digere, te ciyekî ji xwe jî bigere. Me mera karê pêş te bibê, wele filan ne qawîm bî qe ne min bîn kir ser serî min. Mera behs dikeve, mera qormîş dikir. Lê te da şîn da katim ser da çi û hat tu di ehwêl fikirî. Te da ta dest yekî bir. Ev adeta dînî. Lê tu bi ser de çûyî. Tu di heyatê wê fikirî. Te diyê ti bîn nehat te yanê. Te nizanî yekê bi ku bînî û derê digînê ku. Ti xêr xwe kar dikî ehbab. Xelk nede qopî mera naxe nabe reqemê te ewqas. Lê wellahel ezîm dibî zemanî me yî naka em tê de dijîn de tiştek wenda nabe. Mebê kesa ji kesa din e. Reqemê me ra li cem giya. Ti xir neket pê reqema xwe pê keremetê xwe. Xir deşt bigemirê. Badê gemirandinê te gemirand. Kes li dinyê naxwaze nefs îzzetê xwe bi paç be û serî xwe di ber xwe ke nonî xwe bi hestira bixwe. Kesik naxwaze. Lê îwa dikê heye însibe de mimkun e vê re mehkema ke jî veke. Te ez îhane kirim. Te keremet da min. No te keremetê zonê te xire gondim biro. Te keremet da min îhane kir. Va tiştê dana. Ne lel ser însanîkî tenê. Şamil millet giya dibe, şamil dila giya dibe, şamil însanî be ez însan im, şamil giya dibe. Tu dibînî ka ji mirîşkê wê de tir aşayî dengî min derê aşayî yekê gulva şirî tê min. Ma ji mirîşkê tişkî xwe tune ye. Ne kêrê xwe heye, ne xencerê xwe heye, ne tişkî xwe tune ye. Heywanek pir fuqara ye. Nîzîk kêlka bibe, tu dibînê wa baskina ço dike, wa perna ço vedinê û ço xwe çe dike ber bedenê te. Ku êkê te çi bike? Hel xwe bijîye xwe ger ke, êkê te çi bike? Lakin qebûl nake. Paşirî minî kezebê ne min û te ve wekirî, îk doyî wekirî. Demek te bi ser kezebe de kut kir û pişta xwe diyar kir, qijkê xwe en hat girêdan nikane bilivê. Te mehkemel kibra xwe dare. Keçik bîn sinde ket linga nika bilivê. Mêr jî û bavik jî û malê te ne însanî. Bi vî donî emer bi sere nabe, bi qehwişka jî derbas nabe. Te li ser heqî xwe û keremetê xwe û îk tu bî sebeb. Te birîn kir te derman kê birê min. Li ser eksikê we nake înfîşarê zîwac vera çêbîne ellê daîmiyê. Li dinê tiştekî ji zewacê silef pîçtir tune ki necihî necihî û ku feşilî her orta doğru bibe. Wê manê erêkirin pir zor e heta were fehmkirin ku mero bê ya erê ya na. Mêrên jiyanê îmkîşan zîwac mero çê. Qîza apê te law qedera te we bî. Êx di kurda wekin û di si qeder. Teva şirovekirinê li ser vê gotinê basandinê li cihayê min her kes destê xwe ser demirî xwe de gul xistê xwe de. Menê zanibin kê çi kirî. Evan kesî nakim. Evan gelekî gî dikim miletekî. Ez dibim Entebê. Ez dibim keramet ji zengîniyê bihotir e. Pere dinyê de pir tişt dikarin bes tiştin hene pere poç in pê nikarin. Li ser wira biskirin ew tiştîk pere pê nikanin li ser wir biskinin suxteliqiyê mekin. Pere rind in. Ednanî Cindû jî zanê pere rind in. Pencera xwe bide te nixwe serî xwe li yesînî boriyê meqsefa de. Hewa bes pere zanê çimkî aqlî xwe heta wiro ye. Dîsa dibê pere rind in jê hez dike. Bes pere ne ji kî rindtir in bira rind zanibin. Edê reşdî. Denenîkînê tên li ser vanê ji hatin û firotan illa eksik mêr nên firotan di kura bê xwe xelas bikin. Lê nav lê kirine eksik şur mertalê xwe tune silahê xwe jî tune. Xêrî tiştê xwe yî tew quwetli xewnekirinê şeva û hêztir in. Awîn û axîn ev in silaha xwe. Awîn axîn jî dibê qesab et derdine geçî can derdine. Qesê berxikî xwe yê haniyê li pişî berx kêrê xwe hesan dike tu ji kê berx dê nere zanê kê şer jê bê. Ziman tune. Ziman tune bê min çi kirî dikê bi şer jê. Di qisawetê canî xwe de ye. Qesê qe haci kut rebî berxê tune ye. Bes di farmêsê ana tewlê lê zeîfê eceb jê kore bike lê zirarê bike. Mila mera demirî xwe bi nîn re nexe. Însanî vî demirî çarling jê çêtir e, kî dibê mirov be. Di dinyayê de heywan digirin ev de yek ji yekî zeîftir be, wextê ket îdî jî digere der. Li erdê lê naxe. Çima benî Adam firsendê pêkanîkê diyê li erdê jî lê dixe. Lê dixe hîn di bin barê de. Lê dixe di esfele safilîn de hîn de dixe jê. Ehmaq dinya te jî çi axireta te jî çi. Zorê te pêkanê. Dixirê destî xwe nade ser demirî xwe. Çon nefs îzzet keremet bi te re heye vayîş te wî jî jî bê bê re heye. Dixirê wekî ber xwe difiroşê. Dixirê çe dike nav moj û dimên resê siriyatê res pisiyatê hetanî rezikî te hebe ki sêncî xwe hewşî xwe ne mezbûtê ker kulekî giyoyê te.